دما خوش به تماشاوان هجاج ناوا بولتنا جیهان نوچه و گشدان هری داویین کو درکتنه گرینگیا وان گشدانان باندورا ویل سر جیانا مروان چاوا دیگه به ویو گریدای جی نرخ پترول NFT دیسا دلیزه بلند به داد کوله بلند بونا خو زیده تر ده پارێزە دەمەکە دەکوت تەنگاو هاتنە گرتن ئێریش دەوام دکن و گەرن دیبلوماسیجی هەنجاران بە ڕیا ناوبێنکاران ددۆمن لێ ئەیانها شەر دەوام دکە ئالوزی ددۆمن لە گەلێک دەڤەران ئەڤ ژی یەکسەر باندۆراوێ چی بووە ئەم ژە ڕۆژەوا هەری سەرەکە دەست پێ بکن ئەو ژی ئالوزیە ناوبەرە دەولەتین یەکبوویەن ئەمریکا و ئیرانێدەیە شەرێ دناوبەرە ئەمریکا و ئیرانێدە دەوام دکە ئەمریکایە شەوا سێزدان de jî êrişên xwe yên ser Îranê dewam kirin. Trump bi desteserkirina sermeya Îranê gef carikedin li Tehranê xwar, Tehranê jî hîşyarî da welatên ku hevkariyê û alîkariya Amerîkayê dikin. Fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku wan di şêva sêzdehan de jî li pey hev êrişên esmanî birine ser Îranê. CENTCOMê diyar kir ku di van êrîşan de navendên fermandariyê, depoyên füze û balafirên bê mirov, torên ragihandinê û saziyên deryayî yên Îranê hatine armanc-girtin. Li gorî CENTCOMê li gel van êrîşan jî rêya deryayî ya Hurmuzê ji bo derbasbûnê vekiriye û zêdetirî 50,000 leşkerên Amerîkayê li herêmê di amadebaşiyê de ne. Laliyê din rayedarên Îranê piştras kirin ku Amerîkayê êrişî Bakur û Başûrê Rojavayê welat kiriye. Ajansa Fermiya İranê İrnayê ji ser zimanê alîkarê waliyê Zibakenarê Elî Baqirî ragihand ku baregeha hêzên deryayî ya artêşa Îranê li parêzgeha Gilanê bi füzeyan hatiye bombebaran kirin. Li gorî Îrnayê alîkarê waliyê Ehwazê Welîullah Heyatî ragihand ku di êrişa füzeyan a Amerîkayê de li nêzîkî bajarê Ehwazê herîkêm 4 welatî hatine kuştin û 5 jî birîndar bûne. İranê jî bersiv da êrişên Amerîkayê. Saziyên leşkerî û baregehên Amerîkayê yên li Kuweyt, Urdun û Bahreyne bi füzeyan hatine bombebaran kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Navxweyî ya Bahreyne li welat zengilên hişyariyê hatine lêdan û ji welatiyan hatiye xwestin ku biçin cihên ewle. Medyaya dewletê ya Îranê ragihand ku li bajarê Bender Abbas, li girava Qişmê û li nêzî bajarên Endimeşk, Umûdiyê û Firûzabadê jî teqînên mezinçêbûne. Wezîrê Karên Derveyê Îranê Abbas Araqçî li Qirgizistanê daxuyanî da û got, her welatê ku di êrişên li ser Îranê de alîkarî an hevkariya Amerîkayê bike, dê di astan navdewletî de berpirsiyar bê. Araqçî teqez kir ku mafê Îranê yê xweparastinê heye. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe yî Truth Sosyalê ragihand ku hemû zirarên li keştî û barên li kendavê çêdibin, dê ji pereyên Îranê ku destê Amerîkayê de nebe nedayîn. Wezîrê Derveyê Îranê Araqçî bersiv da vê peyama Trump û got, desteserkirina pereyên welatekî din mînakeke gelekî xeternak e û dê dawiya wê bibe alozî. Laliyê din alozî li deryaya Sor jî derket holê. Piştî ku Hûsiyên Yemenê di keştiyên nefteyên Arabistana Suudî armanc girtin, Trump hişyarî da û got ku ger Hûsî êrişan bidomînin, Amerîka dê Îranê berpirsiyar bibîne û bersiveke tund a leşkerî bide her du aliyan. İran êrişî derdor etke îro carikedin deron ber bi Başûrê Kurdistanê ve ketine rê. îro li derdora balafirgeha navnetewiya Hewlêrê balafirên deron yê bê mirov li ezman hatin teqandin. Li nêzîkî balafirgeha Hewlêrê dengê teqînan hate bihîstin. Hate ragandin ku ji ber êrişên geştên hewayî ji ber êrişan ev geştên hewayî ji bo demekê hatine rawestandin. Ev êriş di demekê de tê ku Amerîka şeva sêzdan li pey hev êrişî deverên cuda yên Îranê kir. Li gorî berpirsan û medyaya fermî ya Îranê di nava 24 saetên dawiyê de li nêzîkî 20 bajaran çend cih hatine bombebaran kirin. Wezareta Tenduristî ya Îranê îro ragihand ku ji destpêka êrişên dawî yên Amerîkayê li ser Îranê ve 55 kesan jiyana xwe ji dest daye, zêdetirî 60 kesên din jî birîndar bûne.
پشتێکیم تری هەفتەیەکێ ji serdana Serokvezîrê Iraqê Elî Zeydî ji bo Amerîkayê Îranê gazî Elî Zeydî kir yan jî çû serdana Tehranê kir Elî Zeydî. Di vê serdanê de agahîn ku hatin parvekirin dibêjin ku peyama Trump ji bo Tehranê hatiye şandin. Elî Zeydî peyam biriye. Lê Iraq dibêje ku wan peyman û lihevkirin li ser bingehên ticarî û peywendiyên di navbera Tehran û Bexdayê de îmze kirin. سەرۆکوەزیری عێراقی عەلی زەیدی سەردانا ئیرانی کرد. شاندەیە حکوومەتە عێراقی بسەرۆکاتیە سەرۆکوەزیر عەلی زەیدی لە تەهرانە پایتەختە ئیرانی بێ سەرۆکۆمارە ئیرانی مەسعود پزیشکیان و بەرپرسên ئیرانی re peymanek û sê li heftê giştin îmzekirin. Di navbera Wezîrê Karên Derveyê Iraqê Fuad Husên û Wezîrê Karê Derveyê İranê Abbas Araqçî de ji bo veguhestina bejayî ya di navbera Iraq û Îranê de peymanek hat îmzekirin. Her wiha di navbera wan her du wezîran de ji bo havekirina xeta Hesinî ya Kirmanşan û Xusrewî, Xaneqîn, Bexda li heftê gihiştin hatin îmzekirin. Du li heftê gihiştin jî di navbera Wezîrê Darayî Iraqê Falih Sarî û Wezîrê Aborî û Darayî Komara İslamiya Îranê Elî Medenîzade de hat îmzekirin. Yek ji wan taybet bi destebiratiya Tehran û Bexdayê bû û ya din jî taybet bi karêgeriya hikûmî û rahênanan û çavkaniyên mirovî bû. Piştî civîna li gel Serokkomarê Îranê Elî Zeydî ragihand ku serdana wan ji bo got û bêşkirina wan pirsgirêkan e ku taybetin bi her du welatan û herêmê. Elî Falih Zeydî anî zimên ku ewlehiya me hevbeş e û emirê bi tigefên ji axa Iraqê ya li dijî Îranê nadin. Zeydî daxwaza berfirehkirina ve berhênana hevbeş a di navbera Bexdayê û Tehranê de kir. Li gorî ofîsa ragihandinê ya Serokwezîriya Iraqê di civînê de pirsgirêka ewlehî, aborî û mekanîzmeya karê komîteya hevbeş a aborî ya her du welatan hate got û bêşkirin. Elî Zeydî eşkere kir ku serdana wî nûkirina pirê dîrokî ye ku ji aliyê ol, şaristanî, coğrafya û çandê ve her du gelan bi hev vegirê dide û got ewlehiya me hevbeş e û emirê nadin ku axa Iraqê ji bo gevxwarina li Îranê were bikar anîn. Ofîsê her wiha diyar kir ku Zeydî qala hevkariyên berê yên Îranê yên ji bo Iraqê di şerê li dijî Daişê de kiriye û xestiya ku veberhênana hevbeş di hemû waran de dest pê bike. Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkian jî anî ziman ku aramî û ewlehî ji bo her du aliyan giringin ji ber ku wê bandoreke rasterast li ser pêşketina aborî bike. Serokkomarê Îranê qala derfetên gelekî mezin ê veberhênaneyên di navbera her du welatan de kir û got ku pêwîst e sûd ji wan were dîtin. Elî Zeydî doh gihişt Tehranê û ofîsa wî dibêje serdan li ser vexwendina Îranê bû. Ev serdan di demekê de ye ku Serokwezîrê Iraqê kêmtirî hefteyekê ye ji Amerîkayê vegeriyaye û di wê serdanî de 48 peyman di navbera her du welatan de hatibûn îmzekirin. Bi vê geşedanê re bazar tevlî hev dibin. Nirxê neftê di nava vê hefteyê de gelekî bilind bû gihîşte $100. Ev bilindbûn gihîşt ji sedî 12 tevî vê bilindbûna nava hefteyê jî îro neft hinekî erzan bû. Nefta xama Brent bi rêjeya ji sedî $1.81 daket û gihîşte $98.87. Piştî girtina roja pênşemê bi bilindbûna ji sedî heft carê yekem ji meha Gulanê ve sînorê $100 derbas kiribû. Ev guherîn piştî Hûsiyan ragihand ku wan du keştiyên veguhestina neftê yên Erebîstana Siûdiyê di derya Sor de kirine armanj Rûda. Nefta xam a Amerîkî jî bi rêjeya ji sedî $1.74 daket û gihîşte $9.59 ji bo bermîlek. Emberê xwe bidin şerê navbera Rûsya û Ukrayna de bi vî awayî ku tê binavkirin. Ukrayna êrişî fîrma Wildberries ku wekî Amazona Rûsî tê naskirin kir, di van êrişan de zirarên gelekî mezin çêbûn. Zêde dereng nema Rûsya jî êriş kir bersiv da û li Kiyevê dengê texînên gelekî mezin hate bihîst. Ukraynayê di serê sibehê de bi dronan êrişî depoyên fîrma bazirganiya elektrονîkî ya Rûsî Wildberries ê li nêzî bajarê St. Petersburgê kir.
Ev êriş îroya sêyemîne û bû sedema derketina agir û bilindbûna dumana reş a zêde. Ev deber zêdetirî 800 kilometreyan ji sînorê Ukraynayê dûr e. Revebera bilind a Bîltberayîsê Tatyana Kim daxuyanî da û got, navendên me yên lojîstîkî yên Şuşarê û Utkina Zavodê yên li St. Petersburgê û herêma Leningradê rastî êrişê hatin. Depoyekê din jî li nîvgirava Qrimê hatiye armanc mekarî beşek ji depo û amûran biparêzin û karkeran bi awayekî bilez û birêk û pêk tedbîr girtine. Waliyê bajêr Alexander Beglov jî di peymanekê li ser torên civakî de ev yek anî ziman. St. Petersburg rastî êrişa balafirên bê mirov ku ji bo armancên leşkerî têne bikaranîn hat. Waliyê herêma Leningradê Alexander Drozdenko jî eşkere kir ku di van êrişan de 3 kes birîndar bûne û wan 59 dronên Ukraynayê xistine. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyayê ragihand ku wan di nav şevê de 57 dronên Ukraynayê li ser zêdetirî 15 heremên Rûsyayê û nîvgirava Qrimê xistine xwarê. Êrişên li ser depoyên vê fîrma Rûsî ku bi Amazona welat tê nasîn, di şeva 18 û 19 tirmehê de jî çêbûn. Di van êrişan de 8 karkerên ku di nobedariya şevê de bûn hatin kuştin. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî ragihand ku fîrma Bîltberayîs parçeyên alavên leşkerî çêdike. Lewma êrişî wê kirine. Berdevkê Kremlînê Dmitry Peskov ev tawanbariya Zelenskî hema yekser red kir. Jaliyekî din ve balafirgeha Pulkovê ya li St. Petersburgê ji ber êrişên dronan geştên xwe yên hewayî çend saaten rawestandin. Balafirgeha li derdora demjimêr 6 sibehê dest bi karê xwe kir. Lê bandor li ser nêzî 50 geştên derketine bû. Kiev dibêje ku ev pengava êrişan di asta yekem de navendên neftê dikin armanc, ku ev yek bûye sedema aloziyekê mezin a sotemeniyê di Rûsyayê de. Piştî van êrişên Ukraynayê Rûsya jî dereng nema û bersiv da. Li gorî ajansa AFP serê sibehê teqînan paytexta Ukraynayê Kiev hejand. Parêzgarê Kievê Vitali Klitschenko ji welatiyan daxwaz kir ku derbasî cihên ew li bibin û diyar kir ku sîstemên berevaniya hewayî di rewşa amadebaşiyê de ne. Tamaşavan hêjan berê xwe bidin Moskoyê. Li wê derê çawa li vî şerîtê nehêrandin. Hem aliyê Ukrayna hem jî şerê navbera Amerîka û Îranê de. Mêvanê me Behrî Kurd, şîrovekarê siyasî bi me re ye. Mamoste Behrî dema we xweş be. Li wê derê li Moskoyê çawa li vî şerîtê nehêrandin di demeke ku Rûsya bi Ukrayna re jî di nava şer de. Em baş, çawa bixêr. Zor spas. Dem baş. Paşa wana jî silav dikim. Rastî cem Rusya fermî ne ku şer daye. û vî navî jî nav lê navke. Eva vekî operasyonekî taybet nav lê dike. Çünkü ev şer Ukrayna îrokî dimeşe ser acizkirinê ye. Çünkü alî Ukrayna'da Rusya dizane ki ne bi Zelenskî ra ya ji devletî Ukrayna re şer dike. Devra tamam NATO hêzên rojavayî nav dane û ji bo wî jî şerekî taybet diçe. Em bêjin jiyanê Moskowê ya ji Rusya ama tu bêje hêsanî aramî de ye. Yani em bêjin nikarin bêjin seferberî heye ya ji şer tu mercên şer hene. Jiyan normal aslında berdewam dike. Erê ev erî şer dibin ciya da em bêjin agon ar lê dikeve diberibînin dîsa tamîr dikin çê dikin jin ve jiyan berdewam dike. Yani jiyanê Rusya da tesirekî mezin tune. Evet belki hinek tiştike min zêde fakat taybetli bêjim kemasiyekî em bêjin markete da tiştîte proton heş tune. Cilübek kemasî tunen. Yani tu bêje xwarin ve xwarin tiştîdin tamam cî xwe de ne. Yani jiwalî de problemê Rusyayê serbê şerî da wana dizanin ki eva şerekî cîhanî ye, parçek jûyî ye. Hesabê xwe jî borî wî fêm dikin ya jî hesab dikin. Yani meselê İran be, Suriye be, Libya be, civana ne dûre. Ya jî meselê devletên Afrika dîsa aynı şeklî. Yani em bêjin Asya, dibêjin meselê Çîn,
yani Rusya taybeti berfrehi dilere. Ne ku teni mesele Ukrayna. Parça küçük ya. Rêzdar Behrî, Darın êdî ev deronên jaliyê Ukrayna ve tên şandin 800 kilometr dûrî sînorên şer lê dixiniyan. Tên nava Moskoyê dikevin û dîmenên ku derdikevin dumanên bilind dibin, zirarên ku çêdibin hemû li ber çava ye. ya tiştî balkeşe yani bana ne ci askeriye ne bana cülü belki bazarı ne. Hı hı. Yani eva belki Amazon hem bejin hem beri belki yeme baş vermikin. Belki firme Amazon'a li bıraklar internete kelupel tıfroşur. Hı hı. Civana lidi de. O çi alakta bir devlet oluyor. Yani evci balkeşe. Nafko da prestijli, nafko da dertixine de. Yani mesele ci askeri erişi vana tünene. Zaten cephe eni le Ukrayna'ya. Hı hı. Bana aciz bikin ku gel bir fikre işte nav şehrdaya. İşte gerçi film ki yani milleti Rus femdariye vana gerlek bilindi. Yani bir şekli provokasyona nayin. Hiç sılav için hakim. Hı hı. Niha divê xalê de li Rûsyayê çawa şerê di navbera İran û Amerîkayê de tê nêhrandin ku dibêjin ev her du jî bi heve girêdayîne demekê de ku Wezîrê Karê Derve yê Amerîka berî du rojan li Filîpînê bi Wezîrê Karê Derve yê Rûsya re hevdîtin kir. Gotin em dixwazin mesela Ukrayna bigijin encamekê ji bo ku hinekî barê şerê İranê li ser Amerîkayê sivik be. Wisa dihate şirovekirin yan lê dihate nêhrandin. Rusya çawa li vê meselê dinêre? Yani Gori Nerinam'ın Rusya mesele Ukrayna hoş düzenek do düzen Alaska hebitilek na beni Trump o Putin'le çebu lebatine çebu prensip le vedit Britanya İngiliz o ne hastık ev terbikere çünkü Gori Amerikacı derpet ki şeri Ukrayna kontrolü Avrupa'yı hepsali deshe. Yani Fransa, Almanya, hatta İngiliz, Goriko tehe reze o bula bin serveri vida biminin. Ama tırsı Rusya servana çetke ki kontrolü vana dertke ve telefon tevne gelin. Çünkü işte bejim Sovyet hilveşa, pakti Varşova hilveşa, NATO tertiyama. Tertiye esasıma bu haya irojin kıpşe, boy ki menfaati Amerika, serveri Amerika, bejim Rojava, edi derbe Rojava ciddişini, hep berferattir dikek bu kontrolü cihani ve ki NATO, bejim ki arteşeki kontrolü cihani, jandarme ki cihani karbine le gori rasti xo, gori menfaati xo. Na bibinin servi esası Almanya çıkaz ekonomik plan teşkil o na dağıtkeve. Fransa aynı şekil, İngiliz aynı şekil. Hatta na beni İngilizler bu Amerika'da hem bejin İngiliz tamam lojistiki deryayı hem bejin perê şandinê, protinê, kontrolê, sigorta, destê wana da bu îro dibînin hariteyekî ser erdê heye gibi destê wana ama tamamî çebiye niha eva jî destê wana da dert dike. Çünkü eva niha em ketine şerê cîhanê êsîsiya ev derfet didek ku dünya biye yek bazar. Ev yek bazar iki kontrol bike. Gorî ve kontrolê jî niha em bêjin riye lojistik. Çin gorî xwe dixwaze rêk çebike. Rêk hevreşim jinuwa bêjin gorî ve demê ava bike. Di jî vê Amerîka naxwaze ki Çin pêşkeve. Dixwaze ji Hindistanê ser Araba û heta Hayfa Bahretîpî dixwaze xetekirinu çêbike. Ser Ukrayna jî aynı tiş mesele bu. Gazê erzan Rusya çû Avrupa. Na pêşî birîn. Gazê Amerika dikirin bi buhayekî gelek mezin. Yani îro şerî İranê jî evî jî bînin bîra xwe ne şerekî îdeolojîk e. Belê Mamoste Behrî niha çavdêr vî awayî dibînin dibêjin şerê bi İranê re û girtina tengava Hormuzê ihtimaleke yan dibe deriyek
ji bo ku Rusya û Ewropa li hev werin ji ber meselên êdî enerjiyê gelekî mezin dibin, pirsgirêk gelekî çê dibin, aborî gelekî xerab dibe. Hûn çi dibînin vî alî de? Niha alîkî de rastî wê heye. Meselê piştî Alaska vedî Trump û Putin li hev kirin İngiliz piranî û piştre Fransa Ewropa jî pişta xwe İngilîze civînekî alternatîf çekirin Londrayê û dijî vê em bêjin lêhavatînê. Niha meselê İranê jî binêre İranê de em bêjin pişta İranê de eğer Rusya heye pekî İngiliz tune ne? İngiliz çıkar durunca İran'ı. Ama hiç kes balakuna da serve mesele. Çünkü kendi kef kısa destek koy İngiliz'de BP beser kerpüke petrol şandı İran'ı. Ser İran'ı derbası pazara cihani. İro mesela benzeri Irak'ı yani serok bezirçi İran'ı pazara çıdıça yani disel İngiliz ne? Yani İngiliz çıma dici embecin senede İbrahim'in dici İsrail'i derdik evet. Yani Türkiye çıma ter Irak'lara ve İngilizlere rekini tuhazı çevirke. Yani rastı da bazıları ki mezun heye edit evyeke ve ki xudi bir bazarı bir be. Pereke dolarlı bura serber bir be. Yani embecin hemberi işte devleti birisi serkevin dici dolara tişekilini derkinin. Yani Britanya tuhaze bazara xudberi derskhe. Avrupa tuhaze bazara ki kre derskhe. Na şeri bir rengi pır tevli hevi heye. Ancak evi dibinin Amerika zanabun taybeti pişti zirve Ankara NATO'ya eşkerektir. Avrupa on Rusya Ukrayna müdürlüğü o peşi berdükte ez peşi Çin'i bibirim ser Hürmüz'ü ula Hürmüz İran tekevimin kontrolü me paracı da ona birden değil. Naha tişti tır taybet ev şevi davi İran'ı yek güzel herhalde ez bavarım ne yapayım İsrail. Belê divê çarşîvê de xuyayek ku li hevkirinekî heye de mesela her çi qasî niha şer naber aliya de heye lê zêdetir mesela Hormuzê tê bikarin. Heya behsa mijara çekên nuklerî jî nayê kirin ku demekê de her mesele mijara çekên nuklerî bû û xeteriya li ser İsraîlê. Divê derbarê de hûn dibînin Rûsya dikare çi bazarê bi Amerîka re li ser İranê bike? Ew ê bazarê bike yan ew ê karibe bibe yek enî li hemberî hêzên rojavayî bi İranê re. Li gorî we Rûsya li Kuds sekine di demeke dosya Ukrayna destê wê de li alî dine İran ve ser kîjan e zêdetir bazarê bike? Rusya belliye heza atomî desteğe û kesek nukara zêde warater kat provokasyon kin aciz kin li Avrupa jî baş dizane yani Rusya rabe wana cide bide Rustan'dır. Çünkü heze askeri nükleeri desteğe. Zaten embecin seride çıma levatine Ukrayna lez bu. Çünkü dedik bu eğer Ukrayna gori Rus'a çenebe evet peşi şereki mezin atomi çevike. Evters razı dike ki Avrupa kadereki de razı be para bu ya mafi Rusya jina aspike. Her çıkas naha enek embecin jiboy bazari nasnakin li davi nasbiki şereki atomi ere ebajiboy davi dünyaya na İran'eci İran yan gori bazara embecin rozalata nabin hem gori Çin'e hem gori Amerika İsrail'e o diye teze yan teke bebe bazare parçek jivi ve yanji gori ve vara vartın. Yani mesela idi pişti ev kadroyu sereke hattı kuştun bana iştine na ilk kadroyu teze hene ve saate düşkülün. Şer ideolojik tüne. Ama şeri bazar et işte. İdeoloji mesela diyse ahattir ev derbastı be. Mesela hepimizde aynı grubun derbastı be. Yani bala hubidin evriye bazara yani dünyayı bir de bu bazara meddi his kuvvet serbi esası denetli olandı.
بله بکورتی مامسته بحری ترجیح عالیه چیه ورن شر دریج بکن یان جیل سر ماسرونن که اف آلوزی دریج نبه و پرسکریکن آبوری بخوره باندوره کل سر جیان همو کسی نک. Ve saatte tişteki zor ki İran levatın ekibik ya. Çünkü İran gori embecim BRICS'e terdi gere. Yani gori Çin'e, gori Rusya'ya terdi gere. Ama bazara embecim Hindistan'a bu ser Arabya Hayfa hatta gidecek kaldı çevikin. Eğer İngiliz razı bir demek ki gori demi demek ki bedengi çebibe. Ancak eğer razı ne ben bir şekli eriştikin ki beden beylin o razı bibin. Yani eşkere gottura emne kadın rejimi borun. Çünkü mesele ne rejimi? Yani mesele vana rivana vara bakri bu eşi Çin'e vara gittin. Bele gelek spas mamusta. Bir esesi duhaze desti kuvvetli ki hem Ali İran'ı hem Ali Ukrayna'yı istihbarat edildi, tiştir alikari edildi o ser masajı onu bilin ve Amerika ser İran'ı müzakere ki. Bele idi revş geleki tevli hev buya Ali dihın ciyadal hev dikin Ali dine de jî dijminatiye hev dikin le wekî wanî ziman dawî de mesele menfaat û bazirganiye gelek spas mamoste Behrî Kurd çavtêrê siyasî ji Moskoyê mêvanê me bû. Zor spas xeyr selamet. Belê temaşevanê hêja em dewam bikin nûçeyekî lezgîn ketiye ajansan ew jî dîsa alûziye lê vê carê li ser sînorê navbera Pakistan û Afganistanê de li gorî nûçeyê dibêje artêşa Pakistanê ragihandiye 15 kes di nav wan de 12 jê leşkerin di encama êrişeke xwekuj de li Bakur Rojavayê Pakistanê hatine kuştin. Ev jî di çarşîva alûziya ku em dem bi dem nûçeya wê didin navbera Pakistan û Afganistanê li ser sînor. Aliyekî Pakistan êriş dike, aliyekî dinê grup ne hene dibêjin ne aliyê fermîne yan grupê fermîne lê vî awayî têne naskirin ser Afganistanê ve êrişî Pakistanê dikin. Ev jî nûçeya herî dawî ku ketiye ajansan em dewam bikin. Serokê opozisyona mezin a Tirkiye Ozgur Uzel ji partiya xwe CHP veqetiya û tevgereke nû ava kir. Ev yek jî hejandineke di nava siyaseta Tirkiyeyê. Serokê opozisyona li Tirkiyeyê Ozgur Uzel ragihand ku ew ji partiya gel a Komarî CHP veqetiya û ew ê partiyeke nû tevgereke siyasî ya nû damezrîne. Kesê nêzîkî Uzel diyar kirin ku nû di yek parlamenteran li gel rêberê xwe yê berê ji CHP partiya gel a Komarî veqetiyan e û tevlî lijneya damezrêner a partiya nû bûne. Partiya gel a Komarî ku kevintirîn partiya siyasî ye ji aliyê Mustafa Kemal Atatürk ve hatiye avakirin di nûnertiya xwe ya li parlamento de rastî paş ve çûneke mezin hatiye. Uzel ji sala 2023 ve seroketiya partiyê dikir. Beriya ku di meha Gulanê de biryareke darazê ji bo dûrxistina Uzel derkeve û rêberê berê yê partiyê Kemal Kılıçdaroğlu şuna wî bikire. Ardından milletvekillerimizle bir araya geliyoruz. Yeni partimizi Belê li Ewropayê jî mijara şewatan gelekî mezin e. Ev jî li gelek devran li İspanya, li Fransa û İtalya şewatên gelekî mezin derdikevin. Ewropa êdî dibin gefan de ye. Daristan roj bi roj zêdetir şewtin. İspanya li herêma Madridê rewşa hawarçûnê ango a awarteya netewî hate ragihandin. Li Fransayê jî li nîvgirava Cap Ferret bi temamî rewşa awarta hate ragihandin û ew dever hemû ji nişteciyên wê hate vala kirin. İspanya ji ber agirê daristanan ku nayê kontrol kirin, li herêma bajarê mezin Madridê û li parêzgeha Avila'yê rewşa hevarçûnê ya neteweyî ragihand. Wezareta Navxweyî ya İspanyayê da zanîn ku armanca vê biryarê lezgînkirina alîkariyan e û yekîneyên leşkeriyên lezgîn hatine erkdarkirin. Ji ber agirê ku gelek aliyan ve belav dibe, li seranserî herêma Madridê zêdetirî 10,000 kes ji malên wan hatine dûrxistin.
Ji bo 3500 mirovên li devera aldeya de Fresnoyê peyama valekirinê hat şandin. Li parêzgeha Avilayê, tîmên rizgarkirinê 1500 kes ji cihekî geştguzariyê veguhastin cihê Newlê. Laliyê din agirê herî mezin li parêzgeha guha de li Xarayê bû û zêdetirî 2000 hektar erd şewitî. Serokvezîrê İspanyayê Pedro Sanchez li ser hesabê xwe yê X'ê ev rewş wekî dramatîk pênase kir û ji hemû welatiyan xwest ku baldar bin. Ji ber ku bêhna dumana reş gihîştiye nava bajarê Madrîdê û bayekî gurtê payîn, Wezareta Navxweyî ya İspanyayê ragihand ku wan ji Yekîtiya Ewropayê daxwaza 4 balafirên agirvemirandinê kiriye. Yunanistanê guh da vê bangê û 2 balafirên ava gur şandin herêma Şewatê. Li gorî sîstema agahdariyê ya agirê daristanan a Ewropayê, îsal li İspanyayê nêzîkî 125,000 hektar erd şewitiye. Laliyê din li başûrê Rojavayê Fransayê agirê mezin ê li herêma lê ji gep fêrê bû sedema valekirina tevahiya nîvavakê. Ev agir ku di 22 tirmehê de ji ber şaşiyekê derketibû, ji ber bayê gurz û belav bû û nêzî 8700 hektar daristan kir xwelî. Piştî agirê daristanê ku li herêma Bîskagosê ya Fransayê derket, ev dîmen li dûman. Wezîrê Navxweyî yê Fransayê Laurent Nunez ragihand ku nêzîkî 8 malan zirar dîtine û 50 ji wan bi temamî şewitîne. Şarêdarê Herêmê Philippe de Gonevî li diyar kir ku tenê di nava şêvê de 5300 kes hatine parastin. Nêzîkî 700 tîmên agirvemirandinê li gel balafirên li hemberî agir di pêşbirkê de ne. Li gorî agahiyên Laurent Nunez ji destpêka salê ve li Fransayê zêdetirî 12500 agirên daristanan derketine. Tamaşevan hêjal vê derê min xatirê xwe ji bixwazin nava xweşiyê dibînin dem baş.